الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Ebdullahê kurê Umerê kurê Xetabî dibêjitin, Min guh li pêxemberî bû silav lê bin, digot, Îslam li ser pênc tişta hatiye avakirin. Şahidedana ku Xwedê ji Xwedê pêvetir çi xwedayê diyê bi heq nînin û ku Muhammed ebdê wî û pêxemberê wî ye û kirina nivêja û dana zekatê û hecca beytê û girtina rojiyê di Remezanê. Ev hedîsa he wekî me gotî Îmamê Buxarî û Muslim her du rîwayet dikin yanî ji wan hedîsan e ê di ku em dibêjînê muttefeq eleyhî. Ev hedîse jî hindê digehînetin ku Îslam li ser pênc stîna ya hatiye avakirin û ev her pênc stîne yan ev her pênc kare bo Îslamê wekî şengisteya ne yê tavahî xwe li ser digirit. Û kanê çawa avahî bêyî stîn û şengiste xwe ranagiretin dê kevitin, wisa Îslam jî bêyî evan her pênc kara nabitin û dişkêtin. Û kanê çawa şengiste bi tenê nahisêbin avahî, wisa ev kare jî bi tenê ne hemî Îslam e. Yanî Îslam ne hemî ev kare tenê ne. Û ew karê dî yê di hindek ayet û hedîsê dî jî de hatîn, dibine timamkirin bo avahiyê Îslamê. Û her careka tiştek jê kêm bû, ew hindek ji avahî kêm bû. Rast e, avahî avahiyekê timam nabitin û li ber çavê di xelkî ciwan naête dîtin jî, belê digel hindê navê avahî jî naête selibkirin. Mena ev her pênc stînê tenê yê di Îslamê. Eger bi cih hatin, Îslamê bi cih têtin, hindek karê dîtirî jî ji bilî wan yê teyên, ew jî evî avahiyê he temam dikin. Stîna êkê ji van stînê teyê ku pêxemberî silav lê bin îşaret dayê wekî ji hedîsê aşkera dibitin, bawerî înana bi Xwedê û pêxemberî ye. Ewa bi şahdedanê ête aşkera kirin. Mena bawerî înana bi Xwedê û pêxemberî silav lê bin, Ewa di hedîsa borî de ya ku di xeleka borî de me behs jê kirî demê hedîsa Cibrîlî pêxemberî silav lê bin Îslam û îman bo me daye niyasîn. Ji vê hedîsê aşkera dibitin ku bawerî înana bi Xwedê û pêxemberî jî silav lê bin ji îmanê tête hejmartin. Dikevte di bin manaya Îslamê de. Yanî hedîsa borî demê behsê Îslamê kirî got yek ji wan îmana bi Xwedê û pêxemberî ye. Di vê hedîsê jî de bo me her wekî tiya di jî de diyar bûyî ku Îslam jî pişkek jê eve ye mirov baweriyê bi Xwedê û pêxemberî bînetin mana bawerî eve Îslam û bawerî hindek cara bêjîn babetê wan yan naveroka wan têkeliyêk dibin û dibine êk. Her çar stînê dîtirê yê di Pêxemberî silav lê bin di vê hedîsa xwe de aşkera kirîn, ew her çar îbadetê mezin in yê di ku Îslama mirovî pê ed ête niyasîn û berçav kirin. Xelk çawa zantin ev e misilman e? E bi van her çar îbadêt te yê di ku bi çav êne dîtin û tiştê berçav e. Ev her çar îbadetê tenê wekî wî perjanîneyê dikevte di navbera mirovî û kufrê de. Wekî di hedîsekê de Pêxember silav lê bin ew xwe bo me aşkera diketin û ev hedîse he Îmamê Muslim jê rîwayet diketin, dibêjit Beyne reculî we beyne şîrkî wel kufrî terkus salat. Yanî di navbera zelamî û di navbera kufrê û şirkê de yan şirkê û kufrê de Kirina nivêjan e yan hêlana nivêjan e. Me'na hêlana nivêjê ye Xwedanî ji Îslamê, ji layê Îslamê vediguhêste layê kufrê û şirkê. Ji ber vê çendê zanayêt Îslamê li wê bawerê ne ku her kesekê van her pênc stînêt Îslamê bihêlit, neketin ji qesta, belê baweriyê jî pê neyînitin, ew dê ji kafira ête hijmartin. Û ev her pênc stîne pêk ve digirêdayîne. Pêxemberî jî silav lê bin, her pênc di gotina xwe de yê pêk ve girêdayîn û ev xwe fi'len jî pêk ve digirêdayîne, nabitin mirov baweriyê bi êk ji wan bînitin, bawerî bi yê dîtirê neynitin, êkî biketin yê dîtirê neket û baweriyê pê neynitin, ew ê baweriyê bi êk ji van her pênc stînê di Îslamê neynitin. Wekî wî ye yê bawerî bi hemiya neînayî. Çunkî di îslametiyê de nîne mirov baweriyê bi hindek heqê bînitin û kufrê bi hindekê bînit. Ew kesê êkî ji van stînê di îslamê jî bihêlitin û baweriyê pê neynitin, ji kafira hesêb dibitin û îslama wî dê herifitin. Çunkî îslam avahiyek e, teşbîheke bi kepirekê ve bêjîn li ser van stînê te xwe digirit. Her careka êkî ji van stînê te ji bin hate rakirin, ew avahî yan ew kepir bêjîn dê kevitin û bi serek de ête xwarê. Lew pêtiviye em bizanîn ku karînana van her pênc karê tenê îslama mirovî temam diken. Eve hedîsa siyê bû e ji wan hedîsêt komker êt ku pêxemberî silav lê bin tê de îslam bo me daye niyasîn.